Avukat Sedat Yurtaş hem nivîskara hem jî parlamenterê berê DP li stüdyo mîvanê min e. Kek Sedat xêr hatî. Navxêrê de ben. Kêfxweş bûm, rastî. Vê ji we re bêjim temaşevanên hêja yan nod û yek bû yan nod û du bû. Em her du jî ez û Kek Sedat nivîskarê rojnameyekê bûn. Kurdî me dinivîsand. Welat bû yan azadiya welat bû? Welat bû ihtimal ekmezin. Çi kêfa min dihat got wallahî camêrekê li Bakurê Kurdistanê bi Kurdî dinivîsînê nivîskarê koşe bûyî. Spas dikim. Rojnameyekê Hîn berdewam e. Hîn berdewam e. Parêzerekî jî hatî serkeftî parlamenterekî serkeftî nivîskarekî hêjayî kêfxweşim Kek Sedat. Îro Kek Nêçîrvan li Anqerê li gel Erdogan û Hakan Fîdan civiya min hez kir bizanibim giringiya vê serdanê hem ji bo we Kurdên Bakur hem ji bo me Kurdên Rojava hem jî ji bo Kurdên Başûr çi bû? Birastî ez sê çar royê li Kurdistanê li Hewlêrê me ez ji bo civîna Meriyê hatim. Rast. Min hemû civîn hemû bêşdar yek bi yek pir nêz ve şopandin, pir civînek girîng bû. Min birêz Serok Nêçîrvan Barzanî jî li wêrê bi zindî temaşe kir. Gotinê wî, peyvên wî, hevokên wî û bi tevahî enerjiya wî dikarim bêjim ku pir balkêş bû ji bo min. Ji ber ku tiştê ku digotin ne tenê wa şîroveyên ji derve bûn. Şîroveyên ji hundir bûn. Peyamê ku didan ne tenê ji bo em bêjin raya giştî bûn. Peyamê ku didan wê çaxê jî qasî ku min hîs dikir. Ji Anqereyê re bûn, ji xwe ji Qendîlê re bûn û ji Rojava re bûn. Yani ji wêrê îro hîn baştir mifam kir ku bi rastî ew axaftin ne tenê ji bo civîna Meriyê bû, ew axaftin ji bo pirsgirêka Kurdî ya rojhelata navîn bi tevahî helwestek nîşandan bû. Yani asta wî biya min gelek bilind e. Hem bi Tirkiye re, hem bi Rojava re, hem bi Qendîlê re bi tevahî jî bi siyaseta dünya ve girêdayî ye dikarim bêjim. Yani ev hevdîtina ku îro çêbû beşik ez jî em jî naveroka wî hîn nizanin lê dikarin li gorî ku zanebûna xwe, şopandina xwe tê derxin ku Birêz Nêçîrvan Barzanî îşareta destnîşan dike ku ev mesele divê di rojhelata navîn de mayînde were çareserkirin esasê vê çareseriyê do anî ziman. Ez dikarim bi kurtasî wiya bêjim. Giring e ew berê de jî alîkarek bûye ji bo pêvajoya çareseriyê, pêvajoya siyasî li Tirkiye. Pêvajo dest pê dike, dest pê nake Kek Sedat pêvajûr ku derê em rastî ev dîtinên ku li gel Ocalan çêbûn û piştira komîsyonek ji bo parlemanê li parlemanê hate avakirin. Ew pêvajo li cihekî asê bûye yan bi rastî li bendêne ku hinek guhartin were çêkirin ji bo ku carekê din dest pê bike. Niha bi rastî emîna dîta me 15 salin Diyarbekirê gelek dosya dixebitin. Yani di tora wekevî û piralî de rola civakan sivîl, ceribandina Afrikaya Başûr, di siyaseta Tirkiye'de Kurd û hilbijartin, di xizmeta cihkî de çi ji destçe piskirêkên bajêr û pêşniyazên çareseriyê di avakirina aştiya civakî de rola hukukê. Yani ji ber wê yekê jî hem partiya demê hem jî dewa ev Yenîolê em mîna zanyara pêşniyarê parlamentoyê kirin. Em jî bi Serok Mesûd Azîzoğlê re em çûn meclîsê me jî fikr û ramanê xwe bi berfirehî got. Yani ger kanûna bingehîn neguhere, xala çel û dudiyan jî, xala şêst û şeşan jî, ger kanûna perwerdehiyê neguhere, ger mafên Kurdan yê xwezayî nên teslîm kirin, ev mesele çareser nabe. Û tişta din ez 1994 da di meclisê de bûm. Wê çaxê jî hinek civîn çêbûn. Min ew mînak jî li wêrê di komîsyonê de destnîşan kir. Dema ku em hatin civiyan me ev mesele nîqaş kir, danî nîvro hemû parlamenteriyekî wê royê hatibûn wê civînê derketin golivra sevr çê dibe, fîgan kirin. Lê
İsal li gudarî kirin, hatin em pîroz kirin û pêşniyariyê me yek bi yek not kirin. Yani tefhem kirin ku Meclisa Türkiye 8 sal şunda runiştiye ji bo ku vê mesele çareser bike dipê lêgerînekî de ye. Belê kemanî hene, belê astengî hene, lê tiştê ku ez dibînim yani êdî hatiye fehmkirin ku ji ber rewşa rojhelata navîn û geşedanê ku ev çend salê dawîn pir zû pêş derin êdî ev mesele çareser nebe welatekî mîna Tirkiye, devletekî mîna Tirkiye nikare dahatiya xwe qasî ku derfetê em bêjin vî dewrê dest didin pêş dehere. Ji ber wê yekê lazim e ku ev mesele çareser bibe. Ji ber wê yekê ev hevdîtînê îro ez pir giring e. Baş e ji bo rojava jî bêguman giring e me destpêkê de işte behs kir. Pêwendiyên Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê, pêwendiyên hikûmeta Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê zêde ne xweşin kek Sedat tu dibînî berê şer hebûn ha van demên dawê şer sekiniye, êriş sekinîne lê tehdît hene. Li gor nerîna te ev çawa dikare aramî navbera Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê de çê bibe? Ji bo her du aliyan çi tê xwestin? Yani hêviya min bi rastî ez hêvî dikim de heman demê de jî yani tişta ku ez dibînim, dixwînim ev rewşa ku îro mîna xetmandinekî xuya dike ji ber ku serokê meclîsê dema ku meclîs vekir du tişt got ji vana yek got ku ger hesede çek bernede li Tirkiye jî guhertinên hukukî çênabin. û serok komar jî çend cara Erdogan jî got ku ger çek dest pê bikin qelem bêmane dimîne. Yani tiştên gefên gelek tund hatin xwarin lê belê îro eşkereye ku saziyek li Sûriyê bê çêkirin ew hemû pêkhate dibêjin li vir peyvekî gelek xweş e yani Kurd û Alevi û Ereb û Suryanî û divê teftê de wek hev cî bigirin ji bo wî jî hem destûr biguhere hem jî ew devleta ku di dema Esad ta navendî bû merkezî bû ew bikare. Do jî dest nîşan kir ev yek gelek giring e. Yani ez hêvî dikim, bawer dikim nîşanên ku ez dikarim ji siyasetê bixwînim, siyaseta dinyayê, siyaseta navnetewî hem viya bi rastî ji Tirkiye re telkîn dike, bi awayekî şîret dike dibêje, hem jî ji Rojava re dibêje. Yani ji ber wê yekê ihtimale, imkane li ciyekî hebû dibînin. Yani êdî dinya gelê Sûriye jî, gelê Kurd jî, gelê Ereb jî şer naxwaze, mirinê naxwaze. Pirsgirêkê ku henin, kêmasiyê ku henin, astengiyê ku henin dixwaze bi aşitiyê, bi diyalogê, bi axaftinê, bi nîqaşê çareser bike. Biya min êdî pêşiya me divê ev xalana pêş de derkevin ji ber ku Tirkiye berê bi rastî têkiliyek ku yê xweş e bû. Yani Salih Müslümat bu Ankara'ya jera Haliye sor raxistibun. Yani çima Mazlum Abdi ne Türkiye u hevditine çeyneke u çare seriyek mayinde ne ditin depırsın. Çuna Mazlum Abdi dibek roja kvarakak Sadat em bibinin ku Mazlum Abdi ji aliye Serokkomarê Türkiye ve pêşwazî kirin. Yani tiştekî wisa belkî ne geribe ne? Ne geribe, ne tiştek ne geribe ji ber ku êdî دوی باوریه دمه کو دنیا جی روشهلاتان آدین جی ترکیه جی ور حساب بکه کو دولت باخچلی yani her çıka seroki partiyek netevperest bu ku de meydana da kındıra dağlıkandını da avet İro de bejeçi ve ev mesele de Ankara be çareser kirin de Brez Öcalan verel meclise de baahfe yani jiboy bir bitene henek tırse ku gave ku dibin vere avetin nain avetin yani mesela Selahattin Demirtaş ne hat berdan itiraz kırın yani ez bawer dikim eva pırskireken ku astenge ku henin nezde dikare şunda bimine. Bu kurti kak Sedat roj avay Kurdistanê ji bo Bakurê Kurdistanê ji bo we çi ye? Manawê çi ye? Nuha êdî rojava rojhilat başvur Bakur nemaye. Her Kurdek li kêrê be
Kurd jî Kurdistan jî di mêjiyê wî de di dilê wî de ev yek ev 20 salên dawînin ku êşên ku tên kişandin zilma ku tên kişandin mirena ku li Rojava dibe her ro em bêjin li Amedê û li Wanê û li Batmanê û li Şirnexê li Cizîrê li her cîkî tê hîskirin yani ne mînabereye ji alî raha gihandinê de tiştekî û yekî din gelek xortê me gencê me însanê me çûne û car venegeriyane ji ber wê yekê jî mirov nikane êdî mînaberê ji hev cuda bike ev tişta bi yek tiştî dikarin bi rehetî paş ve bihêlin çawa li Ewropayê gelek dewletinin navîna wa da sînortine divê navîna rojhelata navîn de jî sînortine bin yani ne tenê bi fîzîkî bi hişmendî bi nivîs bi her awayî û bi ticarî karibe here were ji ber wê yekê dilê me ye. Gelek spas hûn jî dilê me ne Bakurê Kurdistanê jî dilê me ye we tê bîra min di nod û çaran pêncan wan deman da parlamenterê depê bû kek Sedat rojên herî nexweşbûn bû wiha her roj mirin li ser rêya we bû lê we ew welatparêzî û ew fedakariyeke gelekî mezin kiriye. Spas parêzer Sedat Yurtaş nivîskar û parlamenterê berê partiya depê gelekî spas Spas baştir ez spas dikim ji bo ezman de nawe.